Partiya Demokratîka Gelan mîtînga xwe ya ji guhertina 18 xalê Qanûna Bingehîn re na li Kadıköy Stenbolê bi girseyek mezin li dar xist. Ji ber ku ew roj mîtînga AKP hebû û gelek rê girtî bûn, di derbarê mîtîngê de gelek astengî derketin holê. Kurdên ku li Stenbolê dijîn li qada mîtîngê hatin gel hev û wiha ji kameraya me re axivîn. Ji bo Cizîrê, ji bo Sûrê, ji bo Nisêbîn, ji bo Amedê, ji bo Sûrê, hayır, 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 na. Memlekette özgürlük mücadelesi. Emrê me vî welatî di têkoşîna azadiyê ra derbas bû. Ji bo rojên baş em dibêjin na û em ê têkoşîna xwe berdewam bikin ji bo girtiyan, ji bo yên hatin kuştin û ji bo xwezayê. Her wiha hevşaredarê bajarê Mêrdînê Ahmet Türk ku bi tayinkirina Qayyum ji karê xwe hatibû dûrxistin, Sirrin Süreyya Önder, Pervîn Buldan, Garo Paylan û gelek siyasetmedar beşdarê mîtîngê bûn. Pervîn Buldan ji dengê Amerîkayê re pêvajoya referandumê û ji bo Kurdan giringiya wê nirxand. Wê diyar kir ku guhertina 18 xalên Qanûna Bingehîn mafê gel nade berçavan û dibe ji bo Tirkiyeyê qanûnekî bi rêk û pêk lazim e. Yani 18 maddeden oluşan Di 18 maddeyên Qanûna Bingehîn ya vê referandumê ewa ku bê pêşiya dengderan çi tişt ji bo azadiya gelan û demokrasiyê tune ye. Ji ber vê yekê em bêjîn na. Em dixwazin Qanûna Bingehîn ya nû daneyên berdesthilatdarên Tirkiye. Ji ber vê yekê em bangî ji hemû aliyan dikin yên ku hatin binpêkirin ku piştgiriyê bidin na. Li seranserê Tirkiyeyê mîtîngê referandumê berdewam dikin û di vê çarçoveyê de li gelek cîhan jî êriş pêk din. Caliyek din ve jî HDP di mîtînga xwe de balkişan ser greva birçîbûnê ku ji 15 Sibatê vir ve gelek girtî ji bo bal bikişînin ser çareserkirina pirsgirêka Kurd, ji ber rewşa awarte şert û mercên girtîgehan, girtina rêberê PKK Abdullah Öcalan û ji nû ve avakirina şert û mercên müzakereyan di greva birçîbûnê de ne. Hevşaredarê bajarê Mêrdînê Ahmet Türk ku bi tayinkirina Qayyuman ji karê xwe hatibû dûrxistin û demek di girtîgehê de mabû, diyar kir ku ev pêvajo hem ji bo gelê Kurd hem jî ji bo gelê Türk giring e. Hemû gelê Kurd, gelê Türk ji bo pêşeroja xwe li hemberî vê siyasetê, li hemberî vê referandumê derkevin. Em bawerin gel bi sala zulm û zor dîn, lê di vê demê de bi baweriyak mesin ji bo jiyanek azad, ji bo demokrasî gel lê zîhev bibin û gel de tev de li hemberî vê faşîzmê, vê şûyenîzmê, vê totalîter rejim derkevin.